Êvara bixêr guhdar û bînerên ezgeha Bûyer FM ji Qamişloyê hûn li ser pêla 103.5 li me guhdar dikin. Her wiha bi rêya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin. Piştî bêhnvedaneke kurt car dî em were vegeriyan û bernameya Şevhestê li gel min ez Şev Hesen mêvanê bernameya Şevhest vê êvarê nivîskar û wergêr Welîd Bekirê dembaş tu bi xêr hatî mamoste Welîd. Dem baş, êvar baş ji bo we û ji bo hemû temaşevan û guhdarvanên Radyo Bûyer FM. Gelek spas mamoste Welîd. Belê guhdar û bînerên me destpêkê em ê li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyan, liv, tevger û xebata mamoste Welîd amade kiriye em lê guhdar û temaşe bikin û em vedigerin. Nivîskar, lêkolîner û wergêrê Kurd Welîd Bekir ji zayîna sala 1975 bajarê Efrînê gundê Hac Qasima yê girêdayî navçeya Mabata ye. Qonaxên xwendina xwe yên destpêkê li Helebê qedandine. Derçûyê wêjeya îngilîzî beşê wergerê zanîngeha Humsê ye. Lêkolîner Welîd Bekir bi du zimanan werger û lêkolînan dike, erebî, kurdî. Beşdariya wî di nivîsandinê de di gelek rojnama, kovaran de heye wek, Rojnameya Ronahî, kovarên Şermola, Rojava û Deşt. Sala 2013 Welîd Bekir yek ji damezrênerê Peymangeha Viyan Amara ya Ziman û Wêjeya Kurdî bû û heta sala 2016 weke mamoste û rêveber kar kiriye. Bekir li Zanîngeha Efrînê jî weke berpirsê beşê proje û pileyên şagirtan bû. Li Efrînê dîsan ew endamê Navenda Lêkolînên Ziman, Wêje û Wergerê li Kolêja Wêjeyan bû. Ji sala 2016 heta 2018 li beşê wêjeya kurdî û hinek beşên dîtir semîner û wane pêşkêş dikirin. Ji sala 2021 ve heta 2022 li Zanîngeha Rojava weke birêvebirê Fakulteya Wêje û Zanistên Civakî bû. Damezrêner û endamê Meclisa Kombenda Efrînê ya Civakî ye, weke amadekarê bernameya Ax û Welat sê salan li Televîzyona Rojava TV kar kiriye. Nivîskar Welîd Bekir ji sala 2019 heta 2022 an weke Serokê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê Hererekê xebitiye. Berhemên nivîskar û lêkolîner Welîd Bekir ev in. Ferhenga Viyan, Erebî, Kurdî. Rêgehên wêjeyî lêkolîneke wêjeyî. Çîrok, werger ji îngilîzî. Ax û welat lêkolîneke ji du beşan e bi hevkariya Şerîf Mihemed. Av nîne ku tihna wê bişkîne, werger ji zimanê erebî. Welatê Rojê wergera berhema nivîskar Abdullah Xelîl Qaraman, Heqîqet û Azadî werger ji zimanê kurdî. Berhemên li ber çapê, derbirîn, semînar in, nivîskî, devokî, dahûrandina deqên wêjeyî, pirtûka rêzan ji bo fêrkirina zimanê kurdî asta destpêkê, Piştî dagirkeriya Efrînê, nivîskar û lêkolîner Welîd Bekir li bajarê Qamişloyê rûniştiye. Dîsa şev baş guhdar û bînerên me mamoste Welîd dubare dem baş. Dem baş. Dem baş. Destpêkê em bipirsin mamoste Welîd eger em behsa Efrîna çand û wêjeyê bikin. Welîd Bekir wê ji ku derê dest pê bike wê li ku derê sekna de bê? Bi rastî dema mijar dibe Efrîn, nizanim ji ku dest pê bikim û li ku bi dawî bibim, belkî nekarim em dest pê bikim bes dawiyê ez nizanim yanî li ku bi dawî bibe. Bi rastî dema em dibêjin Efrîn û xelkên Efrînê gelekî behsa Efrînê dikin û yek jê jî ez. Ne ji ber ku tenê xwezaya wê xweş e û çiya û deşt û em bêjin. Av û kanî ne. Lê ji ber ku tê de ev herêma ku me tê de jiyan kirî rihek tê de hebû. Piştî dagirkirinê mixabin ev riha nema tê de yanî. Hîna bi rastî ji me bixwazin ez herim Efrînê û eger çeteyên wir jî nêzî min nebin dîsa ez nikarim di wir de jiyan bikim. Yanî Efrîna azad ne wek Efrîna dagirkirî ye. Ê ji ber vê jî dema em tê de me jiyan kirî û taybet piştî 2012 em wek xelkên Efrînê me bi xwe Efrîn ava kiribû pêşxistibû. Tevî ku xwezaya wê baş bû lê tiştên din jî me bi xwe tê de ava kir. Yek jî kurdiyeta ku di hundir Efrînê de tev xwezayê yani hemû xweşiktir kir. Hemû rewşenbîrên Efrînê li wir kom bûn. Bêjin zimanê kurdî ya stûna Efrîn dema tu dibêjî Efrîn zimanê kurdî bi rastî tê bîra me yekemîn dibistana zimanê kurdî ya di ruxmî ya 2011 yekemîn peymangeha ziman û wêjeya kurdî ser asta Rojava ya peymangeha Şehîd Viyan Amara ku ez jî yek ji damezrênerê vê peymangehê bûm yekemîn dibistan zanîngeha Di Rojavayê Kurdistanê de Zanîngeha Efrînê bû 2015 û her wiha zimanê Kurdî gihîştibû astekî bi rastî gelekî pêşketî. Yanî heya 2017 belkî 2016 jî hemû saziyên ku di Efrînê de zimanê Kurdî bûbû sereke. Yanî dema em li kolanên Efrînê dimeşiyan derdorê xwe dinirî navê hemû dikanan, navê hemû û bêjin firoşgehan hemû Navendên tenduristiyê û saziyan giş bi kurdî bû. Bûbû bajarekî bi xwe bajarekî kurdî ye, di alî ziman de jî xwe baş bi cih kiribû di vê warî de. Ji ber vê ev yek jî ye ku ez wek mamoste û hezkiriyê zimanê kurdî di vê alî de gelekî pê bandor im. Ya din jî Bûbû cihek navendek ji bo pêşxistina ziman û wêjeya kurdî jî. Yanî ez dikarim bêjim tevî min ev bû demek ez li Qamişlo min jî her carê derim kijan deverê ez evrokirinekê çêdikim. Rastî Qamişlo jî cihekî wir û cihê rewşenbîrê navdar di Rojavê Kurdistanê. Lê Efrînê jî ew jî cihekî rewşenbîriya kurdî tê de pêş diket yanî. Belê mamoste Welîd Efrîn bajarek bi bandor e, bajarek naskirî bê guhdana wî bê zimanê kurdî, bê nivîskarên xwe, bê rewşenbîrên xwe. Mamoste Welîd ez ji te bipirsim berî nivîsînê û pisporiyê xebatên we, têkiliyên we bi nivîskar û rewşenbîran re çawa bû? Bi rastî berî ku em dest bi karê lêkolîn û nivîsandinê derbarê wêjeyê kurdî de bikin, hezkirinek û ji zimanê kurdî re hebû, wêjeyê kurdî de hewldan hebû lê tu derfet wê hingê tune bû dema rejîm serwer bû. Em wê hingê ez li Helebê dijiyam, mala me li wir bû lê xaniyê me li Efrînê jî hebû, em diçûn û dihatin yanî têkiliyê me qut nedibû. Lê ewilo derfet tune bû, zimanê kurdî dizanin qedexe bû. Serbestî me nikarîbû xwe fêr bikira. Caran hewl dida min pirtûkan, hin kovaran, rojnameyan bixwînin. Lê ne bi awayekî wir û pisporî ku em fêrî kurdî dibûn. Lê piştî 2012 rewşa Sûriyê hat guhertin û şoreşa Rojava, şoreşa ziman jî dest pê kir. Navendên zimana û sezekê roleke baş lîst û perwerdeyên zimanê kurdî çêbûn. Bi awayekî pisporî hêdî hêdî zimanê kurdî hat perwerde perwerdekirin. Rola xwe lîst. Em jî yek ji vê xebatkarên ku di vê warî de xebitîn û me xwest û astê zimanê kurdî pêş bixin her wiha astê xwe jî pêş pêş bixin. Lê berî wê jî têkiliyê me bi kesên rewşenbîr re hebûn. Yani bi giştî jî rewşenbîrê me jî yên heta bi zimanê kurdî jî dinivîsandin ne bi wê asta ku tu nav lê bikî rewşenbîrê pispor in. Piştî ku em ketin nav xebata ziman hêdî hêdî me me nas kir yanî çawa yên. Hin kesan hewldanên xwe hebûn hin helbestan dinivîsandin hin Gotarên tiştên dinivîsandin lê ne bi asta ku wek hemû zimanan binivîsînin. Belê. Baş e mamoste Welîd dîsan em bêjin berî xwendinê we çi dinivîsand bêtir çi bala we dikişand? Berî wek berî xwendinê xwendina wergerê bawer im. Xwe wek min zû da yanî bi zimanê kurdî bala min dikişand yanî min dixwest eger derfet çêbibe ez. Karibim yani di warê ziman de hinekî xwe pêş bixim. Bêtir di warê ziman de bala te dikişand nivîsîn û guhdar. Heta xwendina min wergerê jî bû alîkar ji bo min ku ez jî mesela dema me werger xwendî du ziman in. Werger jî zimanê îngilîzî û zimanê erebî. Du zimanên herî pêşketî em bêjin. Zimanê îngilîzî zimanê belkî yekemîn e di cîhanê de û ya din jî zimanê erebî ew jî zimanekî pêşketî ye di cîhana niha de. Min didît çima mesela zimanê kurdî jî ne nagihîne vê astê yanî ez wilo difikirîm yanî ku derfet çêbibe divê zimanê kurdî jî wek vê ziman nabe. Heta difikirîm jî yanî rojekê were ku em karibin bêjin beşa wergera îngilîzî kurdî jî ava bikin. Bi rastî ev wek xewnik bû jî ev xewn jî pêk hat li vir li Qamişlo Zanîngeha Rojava. Baş e mamoste wek xwendina berheman bêtir we ji kir dixwend? Em bêjin bi kurdî be bi erebî be. Xwe berî ev şoreşa ziman em bêjin dest pê bikim. Hin hewldanên min hebûn dîsa hîn xortik bûm dema xwendina amadeyî dixwend dişopandin hin kovar hin rojname. Hin kovarên ku li vir rojava derdiketin wek zanîn, pirs, gelawêj, gulistan. Çanda gel nîv nîv kurdî erebî bû. Rojnameya Azadiya Welat destpêkê welat bû piştre bû Azadiya Welat. Rojnameya Armanc her wiha hin rojnameyên din derdiketin. Ev yê bi kurdî bi erebî jin hebûn ew museqif teqedimî mesela carna şopand li hîwar bû. Hin rojnameyek Libnanê derdiket navê wê Sûrgul ew jî me dişopandin siyasî bû. Yê Rewşen li Almanya derdiket ew jî bi zimanê kurdî bû. Yani gelek kovar û rojname yên derdiketin li Rojava û dervî Rojava me hewldan dikir ku xwe bigihînin wan û bixwînin û hinekî di vê warî de xwe pêş bixin. Bêtir xwendina kovaran yanî wek jêdera xwendinê bêtir te Dixwend mamoste Welîd wek berhemên dîtir te nedixwend yanî bêjin ji nivîskaran re yan jî çi cîhanî bin çin yan kurd. Yên kurdî bi rastî kêm bûn em bêjin hinek helbestên helbestvanê me bi nav û deng mamoste Ehmed Huseynî ku niha ew jî rewşa wî tenduristî ne baş e silametiyê ji wî re dixwazin û bi xêr û silamet vegere Rojava jî. Hin helbestvanên din yên Rojava hebûn. Carna bi dest me diketin. Te dît di wê demê de jî ne serbest bû. Berhem ne peyda ne bi desta bû ne xuya bû yanî. Zû zû peyda nedibûn. Hin helbestên wan di kovaran de me didîn bi dizî ji hin kesan. Pirtûkxaneyek li Helebê hebû ya Bedirxan piştre yek xanî. Ê wan tiştên wilo carna difirotin ew jî rast gelek astengiyê dihatin ez diçûm ba wan. Carna hin kesên wilo merivê me hebûn. Girîngî didan meseleyê çandê, carna tiştên me ji wan dibir. Hin helbestên ango berhemên mamosteyê mezin Osman Sebrî carna dixwande Cigerxwîn tê bîra min. Ev zû dayê Cigerxwîn carekê me xwend ez refên ha min dixwend. Bi rêya Merivkî me li Helebê pirtûkxaneyek xwediyê wê Ermen bû. Pirtûkên Kurdî ku difiroşê bi dizî. Rojekê çûn wir me hin dîwanên cigerxwîn ji ba wî birin. Ew jî bi dizî difirot yani. Vê hewldana hebûn heya piştî 2012 ev mecal vebû bû zimanê derfet. Bêtir peyda bûn. Baş mamoste Welîd em bêjin di ciwaniya te de derbarê dosyaya gelê Kurd wêjeya wî We çi dixwest pêk bînin? Wala gelek tişt hebûn û wek xewn bûn û ez dibêjim belkî ew xewn jî bûn rastî yanî yek jê min dixwast di warê şoreşa zimanê kurdî zimanê kurdî ji bo bibe zimanê civakê û nivîsandinê min dixwast ez cihê xwe tê de bigirim. Bi rastî di destpêkê de jî 2012 yekemîn peymangeh çêbû hema yekser em hingê rêveberê Yekîtiya Mamosteyên Efrînê bûm. Berî wê di Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê beşa Helebê piştre aloziya Helebê xurt bû gur bû em derbasî Efrînê bûn. Li wir em gihîştin asta rêveberiyê jî. Piştre dema pêşniyar hatî kirin, pêşniyar jî yek jê ez û mamoste Menan Cafer bûm. Belê silavê me ji mamoste Menan. Me pêşniyar kir di civîna Meclîsa Efrînê de pêşniyar kir ku peymangehek ya amadekirina mamosteyên Kurdî çêbibe. Rastî biryara me jî ew pêşniyara me jî bû biryar. Gelekî kêfxweş bûn û yekser min xwest ez cihê xwe di vê pêvajoyê de bigirim û me karîbû cihê xwe tê de bigirta. Yekemîn peymangeha amadekirina mamosteyan bi nava Peymangeha Şehîd Viyan Amar ya Ziman û Wêjeya Kurdî 2013 min wek rêveber wek mamoste jî min tê de xebat kir û heya niha jî ev mamosteyê destpêkê ku bi hev re xebitîne têkiliyê me heya niha berdewam bi rastî yani dîrokek hat nivîsandin bi rastî cihê şanaziyê û serbilindiyê yani yani ev wek xewnek bû pêk hat yani ji bo min Di vê warî de û piştre jî me berdewam kir û Zanîngeha Efrînê û Zanîngeha Rojava û heya niha jî kar û xebat di wê warî de berdewam e. Belê. Mamoste Welîd li vir dixwazim hûn li ser qada çand û wêjeya devera Efrînê piştî ku rêveberî li wir çalak bû, sazî li wir hatin vekirin, çawa bû ew qada wêje û çand li devera Efrînê? Bi rastî dema dawiyê 2017 2018 berî ku şer çêbibe yanî ez karim bêjim dema ez zanîngeha Efrînê de bûm gelek materyal jî didan û dixwast yanî hemû materyal jî min jê hez dikir yek jê daharûndina deqên wêjeyî werger bêjin ya din jî dibistanên wêjeyî ango me nav lê kiribû rêgehên wêjeyî. Bi zimanê kurdî. Digel wê zimanê kurdî ji bo beşên din jî me dida. Tevî wê jî ez endamê Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Efrînê bûm jî. Gihîştim astikê ew Efrîn gihîşt astikê gelek sazî bûn çalakiyên rewşenbîrî dikirin. Yek jê em Zanîngeha Efrînê her wextikê çalakiyên wêjeyî li dar dixist. Yekîtiya Rewşenbîran wisa. Heta Kongra Star em bêjin saziya zimanê kurdî, saziya ziman û fêrkirina zimanê saziya parastin û fêrkirina zimanê kurdî, navenda Rojava ya lêkolînên stratejîk, hin gelek sazî çand û huner, desteya çandê, gelek wilo komîteyên jî wilo biçûk hebûn çalakiyên çandî li dar dixistin. Yani Efrîn bajar jî wek herêm jî bûbû navendeke çandî. Yani gelek festîval û çalakiyên çandî li pey hev çêdibûn. Gelek vexwendname ji me re dihatin em wilo vala nedibûn ku hemû amade bibin. Yani yek jî çalakiyên şêwekariyê bi rastî gelek xurt bûn. Gelek şêwekarên ku li wir dixebitîn û him şagirt perwerde dikir û him çalakiyên em bêjin pêşangehên di wê tabloyan li dar dixistin. Li pey hev yanî gelek caran em nikarîn me dixwest em amade bibin derfet tune bû em hazir bibin û her wiha pêşbirkên wêjeyî dihat lidarxistin ji hemû saziyan. Yani her saziyek ku tu dît aliyekî xwe rewşenbîrî heye çalakiyên rewşenbîrî. Dar dixin. Her sazîk ji aliyê xwe çalakiyan dar dixist. Tê bîra min ew çapxaneyek wê hingê ava kirin. Çapxane yên derfet çê nedibû ku pirtûkên dibistanan çap bikin. Ji ber ku gelek berhem jê re dihatin ku ji bo çap bikin. Geşkirinek hebû. Geşkirinek wilo çandî wêjeyî xurt hebû di demê dawî de. Belê mamoste Welîd niha em wilo navên hinek helbestvan û nivîskarên çalak di wê demê de eger bên bîra te. Di senê di vir de hin helbestvan û nivîskarên berê çend kes hebûn wek mamoste Mirwan Berekat maşallah heya heya niha jî çalak e û di warê romana kurdî de pêşengtiyê dike bi rastî. Di wê demê de jî xort bû. Mamosteyê me yê mezin Doktor Mihemed Ebdo, em jî Doktor Ebdulmecîd Şêxo. Ev yê nifşên kevin her wiha mamoste Şûrazad Sêfiddîn Ebdo xwedî berhema ferhenga rûnak ya nav û deng. Mamoste Minan Cafer carek din, mamoste Temûz Şimalî. Gelek mamosteyê din hebûn ev dikarin bêjin nifşê hinekî kevin lê nifşên nû jî bi rastî derketin ji nav mamosteyên zimanê kurdî. Dema pêşangehên wêjeyî dar diketin me berhemeyên wan didîn çawa astên wan bilind hene. Hin ji wan bûn nivîskar yek jê mamoste Zozan Mihemed niha li Şehba dimîne silavê me jê re jî hene. Yek jê Mîdya Berekat ew jî niha ew jî romannivîs e. Belê keça mamoste Merwan Berekat. Merwan Berekat û her wiha kesên din jî Hemûdê Ebdo ew jî helbestvan e heye niha. Gelek kesên din jî navin hene, hin li Şehbanê ne, li dervayî Efrînê ne, hin li vê herêmê ne. Mamosteyê me yê mezin ew jî ji nifşên hinekî kevin e, lêkolîner û dîroknas Abdallah Qehreman. Belê, slavê me ji mamoste re. Ew jî. Mamoste Welîd, em behsa te behsa gelek navan kir rastî ta niha jî pênûsa wan dide. Ta niha jî em behsa beşê wergerê bikin. Xwendina te ji vî beşê gelo sedem hebû ku te vî beşî wek xwendin xwend te bijart mamoste Welîd? Bi xwe ev beş di hilbijartina min jê re bi xwe du sedem hebû. Yek jê zimanê îngilîzî hezkirina min jê re weke zimanekî sereke li cîhanê. Her wiha hezkirina min ji zimanê erebî re jî hebû. Yanî zimanê erebî berê de di xwendina xwe de tê de xurt bûm û beşê zimanan de jî jê hez dikir yanî. Dema ev wek beş nû dest pê kirî min xwest yanî zû zû ez tevlî vê beşê bibim bixwînim. Derfet jî çêbû min xwendên bajarê Hemsê. Min dît bi rastî wek xeyal dikir bi rastî baş e. Yanî dema yek du zimana zanin be du kesayet wî hene. Dinêrîn wî hene. Dinêrîn wî hene, du çand wî hene, du fikir wî hene. Yani xwe dibîne gelekî wilo dewlemend ne. Xwe dibîne du kes xwedî çandek fereh hene. Xwendina xwe de ji min vê tiştan nas kir û her wiha dema em vegerîne Efrînê jî piştî ev alêzûye Sûrê xwest vê tiştê ku min nas kirî ez ji bo kurdî ji bo zimanê kurdî jî bikim xizmet. Me dest bi wergera erebî kurdî kir. Bi rastî di wê demê de hinekî zimanê îngilîzî me bi xemsarî pê girt, me dît kurdî girîngtir e û erebî jî zimanê hemû kes pê dinivîsand. Ji ber wê min girîngî da wergera erebî kurdî. Di wê warî de min baş xebitîne di Efrînê de. Belkî ez û mamoste Menan Cafer ê yekemîn bûn di vê warî de xebitîn. Gelek berhem û gelek tişt berhem hebûn belgeyên saziya û gelek tişt navendek wergerê me çêkir. Heya rojên dawî pirtûkên dibistanan hin dema dihatin sazkirin di alî wergerê de em tê de dixebitîn û belgeyên saziya û gelek tişt din. Hin ji wan belgeyan li ba min mane û hin jî winda bûn yani rastî wilo neparastine. Hin vê dawiyê me bi awayekî din hinekî xebitî, min pirtûk me wergerandin, çap kirin. Lê berî wê bêtir belge bûn û gelekî girîngî me nedida ku em çap bikin, çap nekin û navê me bê ne bi navê me bê. Van tiştan me digot tenê bila zimanê kurdî û pêşkevê û hemû tişt were wergerandin û zimanê kurdî. Baş e mamoste eger em behsa kesê wergêr bikin, danasîna Welîd Bekir jê re çi ye? Rastî ev jî xaleke gelekî girîng e. Demê pêş di vê di warê zimanê kurdî de mirov baş li ser bisekine. Zimanê kurdî em dixwazin weke hemû zimanê cîhanê bê cihê xwe bigire di civakê de, di sîstemê de, di her cihekî de bê zimanekî fermî û zimanekî wek hemû zimanê cîhana giştî astekî wilo pêşketî yani. Lê hîna di qonaxên xwe destpêkê de mirov kare bêje heya ev ziman hemû tişt em bêjin belkî tu nikare bê hemû tişt lê gelek tiştan tu bikê bi zimanê kurdî çêbibe pêwîstiya me ya sereke bi wergerê heye. Tevebî na em girîngî destpêkê me da wergera erebî kurdî. Lê têrê nake erebî kurdî ma hemû berhem ne bi erebî ne yanê. Ma bi zimanê erebî wan jî zimanên din wergerandin. Ji ber wê gava din ku me dest pê kirî ez jî yek ji wan bûm. Wergera îngilîzî kurdî. Ew jî vê dawiyê berî sê sal du sal ez bar na sê sal bûn ez. Sê sala me peymangeha wergera îngilîzî kurdî li zanîngeha Rojava ava kir. Ez jî yek ji damîzrênerê wê me. Ev jî gavekî dîrokî bû. Cara yekê zimanekî wek îngilîzî ji berheman werdigerînê kurdî. Ev jî wilo demê pêş hinek berhem hêdî hêdî derdikevin di vê warî de jî dixebitin. Wê giranbûnek mezin anku di pirtûkxanaya kurdî de çêbike. Heya tu ku pirtûkxanaya kurdî zengîn bike û dewlemend bike, Pêwîstiya me bi wergerê ji gelek zimanan heye. Ji erebî tenê têre nake, me got na ji erebî, îngilîzî jî me dest pê kir. Hêvîdar im ku kesên bi zimanên din jî di vê warî de bixebitin û pirtûkxaneya kurdî zengîntir û dewlemendtir bikin. Belê mamoste Welîd, niha te behsa xalna kir ku gerek li ba kesê wergêr peyda be. Wek mesela ku ji bilî ku xwendina wergerê bi xwe bike. Gelek kesê wergêr bi xwe xwendina wergerê nekirine lê wergerandin dikin. Divê li ba wan çi peyda be? Ev mesela ku em bêjin niha te behs kir ji du çandan fêm bike, du çandan şareza be. Çi gerek li ba kesê wergêr peyda be? Bi rastî wek me gotiye yani xwendina wergerê kesî heta dibe wergêr. Herî kêm çar sala dixwîne. Niha zanîngeha Rojava xistiye sê sal. Wê demê pêş bibe ew jî bibe çar sal. Gelek tişt jê tê xwestin yani şar divê şaraza be. Yani hin kes mesela li ser wergerê dibêjin zanist e, hin kes dibêjin huner e. Her du jî rast in. Yani werger huner jî û zanistê jî. Divê zanista wergerê jî zanibe, divê hunera wergerê jî zanibe. Ev yek. Ya din jî divê du çanda baş zanibe. Yani yani xa kesayeta xwe di her du çandan de bibîne. Zimanê ku tê jê wergerînî û zimanê dîtir. Erê, zimanê jê der û em bêjin ji zimanê armanc em nav lê dikin. Zimanê ku tu jê wergerînî û zimanê ku tu wergerînê wê yan. Divê werger destpêkê xwe ji her du çandan bibîne. Yani baş nas bike. Zanibe ev çanda ku tu jê werdigerînî çawa ye. Û di heman demê de jî divê şêwazê wan jî zanibî. Yani gelek tişt ji werger tê xwestin. Ne ne meselek hêsan e. Belkî hin kes hewldana dikin lê ne ne her kes jî wergêr e. Ne bi her kesî re jî berhema wergerê baştir derdikeve. Gelek kes hewldanên xwe dikin. Lê niha destpêkê tu bikê nekê yanî kêmasî gelek derdikevin lê demê pêş wê pîvanê derkevin yanî hêdî hêdî ev pîvan jî dest pê dikin. Belê. Mamoste Welîd niha ya rehettir ji te re ji xwe tu bi du zimanan wergerê dikê kurdî û erebî ya rehet kîjan ji te re? Na ez erebî kurdî werdigerînim û îngilîzî kurdî jî vê Kîjan rehettir ji te re mamoste? Hey helbet erebî kurdî tecrübak me baş Zimanê ku me pê xwendî her wiha zimanê Erê. Û erebî îngilîzî îngilîzî kurdî jî hinekî tê de dixebitim vê dawiyê hinekî zehmetiyê wê hene. Zehmetiyê me bi rastî em di kurdî de dibînin. Ji ber vê jî gelek caran meselê têgehan, meselê bêjin hin peyvin di kurdî de tune ne. Têgehên wan tune ne. Tune ne. Ji ber ku zimanê îngilîzî zan tim zimanekî xwe nû dike. Têgehên nû nexasim. Têgehên nû bi taybet. Lêkolîna dibêtin. Carna Wek çi bêjin yanê wek rist di zimanê îngilîz de hene di kurdî de tune ne. Mecbûr e wê hingê ya em çawa dikin mesela wek pîvan ji xwe re danîbû. Eger di zimanê kurdî de zaravayê kurmancî de tune be me hewl dida ji soranî. Eger soranî tune be me latînî dibir. Carna jî mecbûr dibin ji erebî jî yanê yan tu bikî nekî ziman bi hevdu bandor dibin. Lê me hewl dida ku berhema me bêtir kurdî be yanê. Bi xwe ne şaş e ku tu carna ji zimanekî din jî bibe lê divê tu biparêzî ji zimanê xwe. Ji bo xizmeta wateyê wate temam bibe. Carna jê bekî gelek kesê lêkolînvan neçar dibi yan wergêr neçar dibi ku wateyê bi xwe deynî yanî ji dêvla têgehê deynî. Rast erê şêwazên wergerê jî gelek in. Wergera wêjeyî heye û siyasî heye û zanistî heye gelek şêwazên gelek cureyên wan hene û her yek jî rêgezên wê hene divê wergêr zanibe. Baş e mamoste em behsa lêkolînan bikin ev beşê han danasîna te jê lêkolînan her wiha alavên lêkolîner gerek çi bin û ji xwe ez vê pirsê dikim ji ber gelek kes bi sedan dibêjin em lêkolînvan in lêkolîner in. Mebesta te lêkolînên wêjeyî ji ber ku di vê warî de jinekî xebatê min heye zanîngeha Efrînê dixebitîn dema wek materyalek Navê rêgehên wêjeyî ango dibistanên wêjeyî me dida. Me dît ev materyal di vê zimanê kurdî de hebe. Lê di rastiyê de jî dema me hinek lêkolîn kirin jî derangerî me nedît mixabin. Yani hin gelek wêjevan hebûn min bi wan re têkildar bûm yek jê mamoste Helîm Yûsif silavê me ji wî re jî hene. Dilawar Zingî, mamoste Ehmed Huseynî her wiha. Gelek kesan min bi wan re têkildar bûm pirsên me hebûn me jê Pirsîn, Kesî wilo lêkolîn nekiriye zimanê kurdî. Em neçar bûn ku xwe bispêrin zimanên din û gor tecrûba xwe yê kesayetî em li gor me nas kiriye em wilo daherandinekê bikin. Ji ber vê ev materyal dema me amade dikir dawî ji me xist pirtûkek sê ziman bi kar danî ango sê jêder bi sê zimanan zimanê îngilîzî, erebî û her wiha kurdî. Heya ku me karîbû semînerên xwe amade bikira, dawiyê jî ev semîner wilo hinek lêvegerek baş min li ser çêkir. Dawiyê me xist pirtûkek, min xwest bêje berhemek bi vê awayî cara yekemîn dest kesên ku girîngî didin van mijaran û dest xwendekarên wêjeya kurdî de hebin. Belkî ne wek tê xwestin ku belkî kêmasî jî ez barim wê tê de hebin. Lê ev wê bihêle destpêkek ji bo lêkolînek bi vê awayî. Ya din ji bo pirsa te kesên lêkolînê dikin divê bingehên tiştan bigihînin gelek jî deran bigerin. Ya din xwe biwestînin di lêgera lêgera çêderan de. Xwe baş biwestînin yani. Yani westanek ne wilo hemû ser ser. Kêmanî di vê babetê de heyî mamoste. Ciddiyetek baş dixwaze yani. Tecrüba min di vê warî de bi rastî min gelek zehmetî dîtin. Ev materyal û materyalek din dahurandina deqên wêjeyî ew jî gelek zehmetî min tê de didîtin. Di kurdî de mixabin kesî wilo lêkolîn çênekirî. Berî zanîngehê me çênebûn bi taybet yê kirmancî. Xwendekarê me wilo nexwendine, tenê hewldanine hene li vir li wir lê awayekî ne ne qas kûr in. Lêkolîn fire çênebûn mixabin. Belê ev bikî zehmetî gelekî tê rastî xwendekarên zanîngehên me, nexasim nifşên yekem ku cêder tune dema ku bên Terzê xwe terzê xwe de çûnê çêkin yan lêkolînekî çêkin jêderên bi kurdî kêm in. Rast. Baş mamoste dema me jî bi rastî hindik ma em pirsekê pirsa berî dawî bikin gelo çaxa ku hûn hatin herêma Cizîrê we rewşa çand û wêjeyê çawa dît? Seqayên rewşenbîriyê çawa we dît? Erê niha hatina me berê nêrîna me li ser taybet Qamişlo hebû. Qamişlo wek paytexta Rojava cihê rewşenbîr û wêje û hunera kurdî ye. Û em hatin jî dîsa wek xewnek bû dîsa pêk hat. Gelek xewnên min pêk hatin bi rastî. Li vê dekê? Yani ew jî dixwest ji alî çandê de çanda kurdî ez jê ne dûr bûm yani. Ez hatim ketim nava wê yani. Ez bûm serokê Hererekê Hevgirtina Rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê û çar sala jî berdewam kir di vê de û li Zanîngeha Rojava ji nava ziman û wêjeya Kurdî jî. Derdorê min gişt nav wêje û pirtûk û zimanê Kurdî û hemû tişt û çalakiyê bûn. Gelek kêfa min dihat û tiştê min dixwest ev bû lê tiştê ez dêşandim dagirkirina Efrînê bû mixabin yani. Eger ne wisa be gelek jiyanek baş bû. Dîsa tevî wê jî qonaxek baş derbas bû yanî û Qamişlo jî çalakiyên wêjeyî pey hev nedisekinin yanî cihê rewşenbîra ye wek me berê dizanî û di nav de ne yanî bû qonaxek din ji jiyana me. Wekî Efrîn herêmeke wilo hinekî girtî bû, derdorê dorpêçkir bû, lema Qamişlo herêm vekirî ye. Kesên ji Ewropa tên derin, kesên rewşenbîr ji gelek deverên din em rastî wan tên. Taybet dema em di hererekê de bûn, serdana me jî dikirin ji siyasetmedar, rewşenbîr, nivîskarên curbecur, helbestvan û çalakiyên ku çêdibûn, gelek wêjevan hebûn. Ji dûr va min didîtin wek xewnek bû ku bibînim nebînim şev û rojikê min didîtin hember min e. Yani gelek kes hebûn yek jê mamoste Ehmed Huseynî yani dema me berhema wî dixwand min ji kir xistibû semînera xwe. Dema cara yekê min helbestên wî xwandin dî helbestên wî nûjen in gelek pêşketî ne yani ez matmayî mam. Ka min xwest ez baş helbestê wî bixwînim. Min tiştin dest min ketin min xwandin. Ez tim xistin semînera xwe jî ez tim pê fikirîm ev helbestvan û çiqas xurt e. Min dît ser televîzyon derdikeve û bernameja Şeva Hicranê pêşkêş dike. Lê piştî demek ne dirêj ez wilo difikirim rojeke li Efrînê min dît hember min e yanî. Ev dema kesên ku ji ewê hatine ji Cizîrê û serdana Efrînê kirin ew jî wan bandibû dît ew li pêş min in. Yani yekser êşa xwe û êriş û der min ji bîr kirin min behsa wêje û helbestên wî kirin yani. Û gelek kesên din jî bi rastî li vir mesela li Ewropa bûn, li vir bûn, li Bakur bûn serdana vir Cizîrê bi taybet Qamişlo dikirin dibûn mîvanê me jî yekser me ew didîtin. Belê. Belê mamoste Welîd rastî dema min nemayî ez gelekî spasiya te dikim tu bixwaz gotinekê kêmî nîv deqî dika tu bixwaz tişkî bêjî kerem bik. Spas ji we re jî, spas ji bo we re jî û spas ji keda we jî û ev derfet pêş me vekir û em jî dibêjin pê nehesiyan çawa dem derbas bû. Dema mijar dibe Efrîn û wêjeya Kurdî û zimanê Kurdî. Dem têr nake rastî. Eger mijar Efrîn bi dem têr nake. Zû zû derbas dibe. Belê. Ez gelekî spasiya te dikim nivîskar û wergêrê Efrînî mamoste Welîd Bekir ku tu îro ji bûyî mêvanê bernameya Şevhest. Her wiha ez gelekî spasiya we jî dikim guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vê awayî bernameya Şevhest li gel min Şev Hesen bi dawî dibe ta xelekek din li hêviya me bin bi xatirê we.